روسیا هولên xwe bi hemahengî li gel Îran û Tirkiye ji bo lêdarxistina gereke din ji danûstandinan derbarê rewşa Sûriyê bi giştî li asîtana di dawiya vê heyvê de dike. Wezareta Derveya Rûsya ragihand ku Wezîrê Derveyê Rûsya Serxî Lavrov di peywendiyeke telefonî de li gel hevşanê xwe yê Tirkî Mewlûd Çavuşoğlu behsa li darxistina gereke din ya danûstandinan li asîtana guftûgû kirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derveya Rûsya her du aliyên Rûsî û Tirkî tekezî li ser giringiya karê hevbeş ji bo bi destxistina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re li gorî biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî hejmara 22.54 kirin û diyar kire ku her du aliyan behsa tedabîrên pîwîst ji bo bi serkeftina hevdîtinan û bi destxistina encamên baş kirin. Medyayên Rûsî eşkere kirin ku rewşa Idlibê û rêkeftina Rûsî-Tirkî ji bo pêkanîna devereke bêçek û yek ji mijarên sereke yên civînan bin. Her wiha encamên lotkeya çar alî ya ku li Stenbol di navbera Rûsya û Tirkiye û Almanya û Fransa hat li darxistin wê li ser wê jî were rawestandin. Lêta niha jê der û aliyên Rûsî diyar nekirine gelo wê daxwazname ji bo aliyên opozîsyon û rejîma Sûriyê re werin şandin yan na. Ku eger heye bi tenê welatên gerentîdar ji esîtana re têde amade bibin. Li gel nûnerên aliyên çavdêriyê yên ku civînan de amade dibin mîna ordin û netewêniye girtî. Beriya niha jî Wezîrê Derveyê Kazaxistan ragihandibû ku gera bê ya civînên asîtana wêrdawiya vê mehê de yan di destpêka hîvabê de were li darxistin û diyar kir ku biryara dawî derbarê van civînan ji aliyê welatên gerentîdar tê standin.